Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyoya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoya Teze ji bajarê Moskowayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanî bernameyê Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên delal bi hatina sala 2020 an xelkê cîhanê hêviyên nû girê didan. Lê em dibînin sala nû bi xwe re krîzên nû anîn. Têkçûna jîngehê aloziyan li cîhanê. Bêguman em di serdemekê de ne ku kes nikare krîzekê ji krîza din cuda bike. Di nava du mehan de ji ber karesetên xwezayê, lêyî, erdhejê, koronavîrusê, ketina balafiran bi sedan kes jiyana xwe ji dest dan. Her wiha kuştina Qasim Silêmanî fermandarê Supaya Quds ya Supaya Pasdariya Îranê. Ji ber kuştina Qasim Silêmanî, Îranê gefên tolhildanê li Amerîkayê û baregehên Amerîkî li Îraqê da ber bombeyan. Şerên Rojhilata Navîn piştî serhildanên Bihara Erebî rewşeke ne aram çend welatan peyda kir û îro jî Sûrî, Îraq û Lîbyê alozî ye. Aloziyên sala 2011 komên radîkal wek DAIŞ'ê û El Nusrayê û komên din pey xwe anîn. Hemû krîzên Rojhilata Navîn bi hev re girêdayî de ku her diçe daha xurt û kûrtir dibe, piştre jî ev qasî mezin dibe ku êdî bi xwe nikarin çareser bikin û vê carê meydan bi hatina hêzên cîhanî vedibe. Di Rojhilata Navîn de Kurd yên ku di navbera Îraq, Îran, Tirkiye û Sûriyê de hatin parvekirin, mezintirîn gelê bê dewlet in û di nava van aloziyan de zêdetir zehmetê dibînin. Me gelek caran dîtiye ku çawan welatên derdora me bi salan e di navçe de ji krîzên demdirêj sûdê werdigirin û bo berjewendiyên xwe yên siyasî tevdigerin. Rojhilata Navîn dîsa bûye meydana lihevketina dewletên bihêz. Ev çend meh in Îraqê xwepêşandan berdewan in û bi sedan xwepêşandan hatine kuştin û niha jî serekwezîrekî nû hatiye kifşkirin. Her wiha daxwaza bijartinê pêşwext tê kirin. Tê gotin ku nakokiyên Îraqê pir kûr in û metirsiya li veşandina Îraqê gelekî mezin e. Di vê rewşa aloz de Kurd dê çawa tevbigerin? Ev pirs pirseke giring e bal gelek pisporên siyasî yên Kurd. Dibe ev dem di rastiyê de derfetek be da ku helwest û armancê herî baş ji xwe nîşan bidin. Kî dizane? Ji Tirkiye heta Sûriyê û Îraqê aloziyên ku herêm dane ber xwe her diçe rewş xirab dibe. Leşkerê Tirkiyê ketiye nav Sûriyê û Lîbyayê. Gelo Tirkiye çi karê ji destwerdanê xwe dibîne? Tirkiye herêmek berfireh ya axa Sûriyê dagir kiriye. Enqere piştgiriya terorîstan dike. Di van rojan de rewşa Îdlîbê zêdetir aloz dibe. Taybetî piştî ku bi cara yekê di şerê nêzîkî neh salan de li Sûriyê şer û pêvçûn navbera leşkerên Sûrî û yên Tirkiyê derket. Piştî neh salan artêşa Sûrî yekem car dest danî ser ya navdewletî ya Heleb û Şamê. Leşkerên Sûrî çend rojan de gelek cî û bajarên stratejîk kontrol kirine ku berê destên grûpên çekdar dabûn. Ev yek jî bû sedema alozbûna pêwendiyên Tirkiye û Rûsya, Tirkiye û Sûriyeyê. Vê carê bernamaya Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina mijara derbarê guhertin û pêşhatên dawî yên Rojavaya Kurdistanê, Herêma Kurdistanê û bi taybet jî sedem, encam û êrîşên Tirkiyeyê bo ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de û divê vê qonaxê de Kurd çi bikin her wiha çarenivîsa Kurdan û herêmên wan paşerojê de bernamaya Civak û Siyaset, mêvandariya nivîskar û pisporê siyasî, karmendên malpera Netewekom birêz Cano Amedî kir. Birêz Cano Amedî re ji stûdyo Radyo Rya Teze bajarê Amed ya Bakurê Kurdistanê re em bi radyo telefûnê hatin girêdan. Dema te bi xêr be birêz Cano Amedî û gelek spas ji bo beşdarbûna cenabê te di bernameyê Civak û Siyaset de. Gelek spas. Ez pêşî ji Radyoya Rîya Teze re û bi taybetî Kurdê hemû cîhanê re silav û rêzê xwe dişînim û serkeftin dixwazim ji bo gelê Kurd. Gelek spas. Birêz Cano Amedî. Di Rojhilata Navîn dîsa alozî ye, dîsa nerehetî ye. Yanî di van rojan de rewşa Îdlîbê zêdetir aloz bûye, bi taybet piştî ku bo carê yekê şerê nêzîkî neh salan de li Sûriyê şer û pêvçûn navbera leşkerên Sûrî yê Tirkiyê derket û leşkerên Tirkiyê hatine kuştin û leşkerên Sûrî çend rojan de gelek cî bajarên stratejîk kontrol kirine. Ku berê destê grûpên çekdar de bûn. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan soz da ku tola kuştina serbazên Tirkiyê ji hêzên hikûmeta Sûriyê hilîne. Pirs niha ev e ku Îdlîb dê bibe sedem ku şerê zêdetir heşt salan vegere yan jî ev ê bibe destpêka dawî ya çareseriya pirsgirêkên li wî welatî. Bi rastî yanî wek we jî got aloziyên li Rojhilata Navîn her diçe zêde dibe. Dewletên dagirker û bi taybetî dewletên desthilatdar li dinê şerekî wekalet li ser navê xwe didomînin. Tirkiye îro Recep Tayyip Erdogan û derdora wî dixwazin bi helwestên Osmaniyekî nû sînorên xwe fire bikin. Destê wan de jî ev cîhadîstên tundrev, îslamîstê tundrev bi kar tînin. Piranî jî hedefa wan, armanca wan axa Kurdistanê ye. Rola Rûsya, rola Sûriyê, rola Tirkiyê, rola Îranê û Amerîka bi rastî rolekî girîng e. Di vir xuya ye hemû van her çar dewletê hanê bi ser axa Kurdistanê û axa Sûriyê bi rastî şerekî dirêj û qirêj didomînin. Di vir de jî barê giran dikeve stûyê Kurdan. Kurd derfetên wan ê hene, çiqa hazir in, çiqa amade ne, ne amade ne ew jî cihê minaqeşê ye bi rastî. Yanî siyaseta Kurd e, temam Kurd şervan in, Kurd ber xwe didin, Kurd mêrxasî dikin lê bi rastî di warê dîplomasî de Kurd lawaz in, Kurd bi ser nakevin. Di vir de sebebê wî hene divê em li ser van sebeban bisekinin, lêkolîn bikin. Çima em her tim hinda dikin? Ji şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn me du cara hinda kiriye. Pirse derket ber destê me yanî gelê Kurd dikare bi ser bikeve bibe dewlet. Çima bi ser nakeve? Divê Kurd ser vê beşê bi rastî bisekinin. Aloziya Îdlîbê birêz Cano ev yek jî bû sedema alozbûna pêwendiyên Tirkiye û Rûsya cenabê te jî got. Û patrolkirina Tirkî-Rûsî ya hevbeş ku biryar bû li herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê bigeriyabe, ev jî hate veşandin. Û berî demekî têkiliyên Amerîkayê Tirkiyê jî pir xirab bûn. Niha jî Amerîka piştgiriyê dide Tirkiyê û daxwaz li Rûsyayê dike û daxwaz ji Esed dike ku êrîşê xwe rawestînin. Tirkiye jî daxwaza alîkariyê ji NATOyê dike. Yanî li vir ev prînsîpê dijminê dijminê min dostê min e hisa diyar e. Yanî heta niha Tirkiye û Amerîka pir lev ketibûn. Û artêşa Tirkiyê hêz û alavên leşkerî dişîne ser sînorê Sûriyê. Li gor cenabê te ev yek heta kî derê wê berdewam be gelo? Aloziya Îdlîbê wê çawa çareser be bi dîtina te, bi nêrîna te? Yan bi rastî li gor baweriya min Tirkiye, Amerîka, Rûsya hemû li gor berjendiya xwe tevdigerin. Neyarê neyarê min çawa dostê min e ew Rojhilata Navîn her tim bi kar anîne. Lê hedefa wan yanî hemiya Neyartiya Kurda ji bo hemiya bingehîn e. Bi rastî çawa tu dinêrî mesela Efrînê de, mesela Kobanî de, mesela Sirê Girê Spî. Serêkaniyê. Helwesta Amerîka, helwesta Rûsya dişibe hev. Rê li ber Tirkiyê vekirin, Tirkiye hat wan dere dagirker kirin. Belê, belê. Sûriye bêdeng ma. Ha di vir de îdî bi wek divê kilîda vê problemê ye. Ya Tirkiye Ew ê baş va gav bavêje ya jî ew ê bikeve şerekî mezin. Çav bike vî şerî bi rastî Rûsya, Sûriye, Ereb, dewletên Ereba, Ewropayê jî bi rastî kes naxwaze Tirkiye ew bike. Lê Tirkiye de îro du hêz hene yanî her çiqa li hev kirî bin jî nijadperestên wan ew dewleta kûr û û îslamîstên wan, cîhadîstên wan Tayyîp Erdogan wek xelîfe xwe dibîne, dibêje ez xelîfê Îslamê me, ez ê dîsa Osmaniya kevin bibim bikim bin bandora xwe. Dinya ne dinya doyîn e, dinya îro pêş ve diçe, bi rastî tu dewlet ne Amerîkaya rê dide kê, ne Rûsya rê dide kê, ne jî Çîn. Yani rola Çînê jî heye dibe, divê em wî jî bibînin. Xuya ye Tirkiye aboriya wî li ber têkçûnê ye. Yanî qeyranên mezin hene. Bi rastî em wan bandora wan qeyranan baş dibînin. Heta demekî ye eger Tirkiye di van armancên xwe de û di van siyaseta xwe ya qirêj de bidomîne, bi ya min ew ê Tirkiye zirarekî mezin bibîne. Lê xuya ye Rûsya wek satranç dileyze. Satranca û pisporê satrancê ye. Rojhilata Navîn jî nas dike. Kuro kîjan hemle bike hê ne diyar e. Tirkiye. Rojekî bi Rûsyayê re ye, roja din bi Amerîkayê Belê, belê. Bala, bala Amerîka jî dişîne, bala Rûsya jî dişîne, viya ne mitefikekî rast e. Ev jî zirara wê bide Tirkiyê. Viya min ez dibim Kurd eger siyasetekî aqilane bidomînin, Kurd di vir de bi ser bikevin. Tirkiye herêmek berfireh ya xaka Sûriyeyê dagir kiriye. Enqere jî piştgiriyê dide terorîstan yanî Efrîn gelo Tirkan re ma? Çimkî derbarê Efrînê civata navneteweyî li hember binpêkirinên Tirkî bêdeng maye. Yanî tê bîra cenabê te kengê Erdogan digot çavên me li erdê cînaran nîne. Em ê Efrînê vegerînin xwediyê wê. Xwediyê Efrînê kê ne gelo? Ereb in? Ku bi hezaran devera Efrînê belav bûne û rewşa Kurd li Sûriyê gelek giran e. Hev didin demografiyê Efrînê biguhêzin. Helwesta te li ser tiştên niha li Sûriyê rû dide çi ye gelo? Yanî bi rastî Efrîn yanî bi xwe trajediyekî mezin e. Yanî ber çavê dinê anî teslîmî Tirka kirin. Tirk li wê derê tu carî ew divê em ê teslîmî xwedî wî bikin. Di kitêba Tirkan de Kurd tune ne. Yanî coğrafya wê derê wek coğrafya Osmanlî dibînin, wek axa xwe dibînin û qesta wan jî ew Tirkmenê li wir û cîhadîstên ne ew kin Çeçen in, Ozbek in, van ên ji Ewropa hatine ew kesên cîhadîst wan li wir bi cî bikin. Demografya Efrînê ji xwe ji niha ve guhertine. Çand û hunera li wir bin pê kirin ji xwe nifûsê wê derê jî hat guhertin. Kêm Kurd mane ew jî wek dîl destê wan dane. Bi rastî di vir de sûcê Rûsya pir Sûcê Rûsyayê belê rast e rast e. Belê Rûsya wek divê ya di tepsiyê de wek ew diyarî da Tirkiyê. Ev diyarî jî ew ê sibê ve bera serê Rûsyayê. Çunkî di hemû deman de di dîroka Tirkiye, Tirkiye û Rûsyayê de di navbera Rûsya û Tirkiyê de her tim nakokî hebûne. Û nakokiyê wan ser ava germ e. Deryayê Spî ye. Bi rastî Rûsya dixwaze bike. Îro Rûsya ça Efrîn wek bengavekî bigê ava Spî. Tirk ça bikevin wê derê pêşiya Rûsyayê digirin. Ew ê sibê bandora wî ser Laskiyê çê bibe. Roja bîstê Çileyê duemîn salvegera hêrîşkirina li ser Efrînê û kontrolkirina Efrînê temam bû. Rojeke reş û rojeke giran e. 300,000 Kurdên Efrînê koçber bûne û mal û warên xwe hiştine. Kampan de rewşeke gelek xirab de dijîn. Gelek binpêkirin û kuştin û zordestî li Efrînê pêk hatine. Ya herî tirs ya herî giran ev guhertina demografiya herêmê ye. Yanî cenabê te kese û çarenivîsa herêmê û xelkê wê çawa dibîne di pêşeroj de? Yanî bi rastî eger Esad û Rûsya ev siyaseta xwe bidomînin, eger Tirk li Sûriyê Li Efrînê, Girê Spî, li serê kanî wan de re bi cî bibin. Ya tê wê watê ke wê Qamişlo heta Dêrêzorê jî Tirkî daxwaza ciyê petrolê bikin. Eger li Amerîka û Tirkiye dikarin zû li hev bên. Çimkî her du jî girêdayî NATO ne û ça berjendiyê wan li hev kiriye. Di vir de hêviya me heye Kurd ew ê bi ser bikevin ez dibim lê Kurd yanî bi rastî li Kurdên Rojava divê di nav xwe de Yekîtiyekî siyasî û dîplomasî çêkin. Yekrêziyekî siyasî û dîplomasî çawa çê bibe? Daxwazê wan daxwazê dewletbûnê, mafê desthilatdariya axê li ser axê, li ser coxrafyê be. Karin bi Esad re jî lev karin, karin bi serê xwe jî. Başûrê Kurdistan wek mînak e, karin wî emsal bigirin ji xwe re. Lê divê daxwazê wan û helwestê wan, siyaseta wan a stratejî divê girêdayî axê û desthilatdariyekî dewletbûnê be. Eger çawa tu mafê dewletbûnê naxwazî, bi rastî wê şayê em di tirsên van dagirkeran dan dibin ew leyîstokek. Ji bo wî îro Efrînê demografiya wî hat guhertin, gelek bi hezaran însanê me koçber bûne, perîşan bûn, hatin kuştin, tên kuştin, tecawiz e, talan e, her tişt tê kirin. Kurd çawa sibê pêşerojê de eger bi wek hêzekî dewletbûnê bide ber xwe, wek hêzekî girsayî derkeve, berjendiyên netewî bidin pêş, ez bawer im ew ê Efrîn jî, Girê Spî jî, Serê Kanî jî hêdî hêdî ew ê bi dest bikeve. Çunkî rewşa Tirkiyê bi rastî şerekî dûr û dirêj nikare bidomîne. Yanî her çiqas da îro Aboriya belê belê belê. Wek ew ke helwestê mezin nîşan dide divê em ê bikevin ê bikujin nizam çi. Du roj berê leşkerê wan hatin kuştin nikaribûn herin leşkerê xwe bi helîkopter bigirin. Rûsya destûr çawa neda di reşayê de çûn cenazeyê xwe girtin. Yanî ev ya jî tê wê wateyê kî her tişt li gora dilê Erdogan nameşe. Yanî xwediyê vê dunê hene, desthilatdarê vê dunê hene. Divê Kurd vê ferqê ber çavê xwe bigirin nav xwe de. Demekî kin de divê ENKS ye, divê PYD ye, Tevdem e. Belê, belê. Bi taybetî pkk ye, divê siyaseta xwe biguherîne siyasetekî millî, siyasetekî netewî. Belê. Li gor berjendiyên dewletbûnê tev bigere. Yanî mafê rêxistin, rêxistin îro ji bo Kurdan zarûrî ye, bêjin pêwîst e, ara ewkekî alavek e lê divê her tişt ji bo rêxistina nîne. Ji bo desthilatdariya rêxistin çênabe, ji bo desthilatdariya Kurda ger em tev bigerin. Piştî rêkeftina Yektiya Niştimanî Kurdistana Sûriyê, HSD, re destpêka vê mehê de Encûmena Niştimanî ya Kurdî ofîsê xwe Rojavayê Kurdistanê vedike û Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî soz daye ku wê baregehên van biparêze û Serokê Nûnertiyê YNKSê jî gotiye yê Başûrê Kurdistanê eger van û PYD li hev kir bila rêkeftin amedebûna Serok Barzanî û nûnerên Amerîkî û Neteweyên Yekgirtî were îmzekirin. Gelo çiqas baweriya te bi rêkeftina wan aliyan heye? Yanî bi rastî Serok Barzanî dema şerê DAIŞ'ê dest pê kir heta îro çi ji destê wî hat ji bo pirsgirêkên Rojavayê Kurdistanê ew kirin. Wekî cenabê we jî zane rêkeftina Hewlêr, rêkeftina Duhokê di navbera her du aliyan de di bin çavdêriya Serokê Barzanî de çêbû. Belê. Ev hatin lê ji sebebên berê jî min got û ji sebebên hîzbî û rêxistinî ev bi ser neketin. Ev gavên vê dawiyê bi avêtine baş e, hêvî dide mirov. Belê, belê, em gelek kêfxweş bûn. Em kêfxweş in, em dixwazin berdewamiya wê. Mazlûm Kobanî bi rastî kurdewarî bifikre û tev bigere, ew ê rolekî dîrokî bileyze. Yanî ev derfet nakeve destê her kesî, demê zêrîn in. Ez bawer im yanî gere di wê wê bîr û baweriyê tev bigerin. Rola pkk divê me ber çav bigre, bi rastî pkk pirî caran ji bo siyasetekî teng û demkî ajotiye, ev bi ser neketiye. Ez hêvî dikim pkk jî siyaseta xwe biguherîne, siyasetekî milî, siyasetekî netewî bide meşandin kî û di bin serokatiya Birêz Mesûd Barzanî de bi rastî eger ev hevdîtin bimeşin bin çavdêriya wan de pêş ew bibin, ev bawer im Kurd ew ê li Rojavayê Kurdistanê jî, li Başûrê Kurdistanê û bandora wî ew ê bigê Bakurê Kurdistanê jî. Çunkî îro Bakur de çiqa bêdengî hebe jî bi rastî li vir girseyek mezin heye lê her tim wek yewke dînamîk e, hazir e biteqe. Yanî beldengê Bakur hatiye vetisandin mixabin. Erê belê îro yanî ji hinek sedeman ji siyaseta şaş ew şerê xendeka, şerên kolanan hate kirin dest destê dewleta Tirkiyê xurt kir. Ew ji siyaseta şaş Îro bêdengiyekî çêbiye lê bêdengî heta dawiyê naçe. Ew ê di çiyekî de biteqe yanî gel qebûl nake. Yanî em Kurd in weke hemû netewên din mafê desthilatdariyê, mafê çarenûsa xwe dixwazin li ser axê. Rojavayê Kurdistanê wek we jî got divê gor berjendeyê netewî divê ev hêzên me ENKS, PYD, Tev bigerin, xebatê xwe bikin, hêzên çekdarî, hêzên leşkerî divê di bin artêşa navê Kurdistanê de ji nû ve bê organîze kirin, wek dewlet tev bigerin ne wek rêxistin. Kurd nav xwe de pêşî bibin yek. Yekrêziya mala kurdî serkeftina gelê kurd e. Li gor agadariyan jî hikûmeta Sûriyê razî bûye bi garantiya Rûsyayê danûstandina bi Rêveberiya Xweser re bike û komîteyeke bilind ji bo gotûbêjan yasaya Rêveberiya Xacî û sîstema Rêveberiya Xweser pêk bîne. Ev jî yanî behseke xêrê ye. Niha dixwazim birêz Cano derbarê rewşa Bexdayê jî hinek em biaxivin. Çend mehên xwepêşandan berdewan in û niha jî Serekwezîrekî nû hatiye kifşkirin, her wiha daxwaza hilbijartinên pêşwext tê kirin. Sekreterê Giştî yanî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres tiştekî got ku nakokiyên Îraqê gelek kûr in û metirsiya hilweşandina Îraqê gelekî mezin e. Bi nêrîna cenabê te bi bûyarên dawî yên Îraqê dê çi bandorê ser rewşa siyasî li Herêma Kurdistanê dikare bike? Kirin. Bûyerên Iraqê yanî metirsiyek mezin derdixe holê. Şîa û Îran dixwazin destûra Iraqê biguherînin, mafê îro destê Kurdan e wana ji ortê rakin. Belê. Lê Kurd jî qebûl nakin razî nînin. Rewşa Sunniya jî bi rastî hê ne diyar e. Dewletên Ereban ê Sunnî pir piştgiriyekî vekirî nadin lê xuya ye ew problem jî heye. Destê Îranê zêdetir nav paveyê de ye. Îro li wir hikûmetekî nû ava nabe. Hikûmeta ava dibe di bin bandora Îranê de wek Baxdadî ye, wek bajarekî Îranê. Pêşerojê de ez di wê baweriyê de me Iraq bi vî awayî naçe ew ê yanî bibe sê beş. Sunnî bi serê xwe, Şîa bi serê xwe û Kurd bi serê xwe. Lê metirsiyek me Kurdan 16 Oktoberê de îxaneta hat kirin. Ew kesên îxanetkar û serkêşiya vê îxanetê kirin îro bûne desthilatdarê siyasetmedar in û YNK bi destê xwe xistin. Bi rastî ev jî metirsiyekî mezin e ji bo Kurdan. Îran dixwaze herêma Soran, Silêmaniya ji Kurdistanê vexetîne. Biraderên me yê nav YNKê de Kurdperwer, Kurdistanî wek birêz Kosret Resûl û ê dinê bi rastî divê gere rê nedin ev kesên îxanet kirine doza Kurdan nefiroşin. Îro dinya her diçe her kes gor berjewendiyê xwe tev dikeve. Kurd jî divê gor berjewendiyê xwe tev bikerin. Başûrê Kurdistanê îro nîv dewlet e. Em bixwazin nexwazin. Rexneyê me lê hebin, kêmasiyê wan hebin, şaşiyê wan jî hebin divê em wir biparêzin lê xwedî derkevin. Ji bo wî jî tiştê li Baxdayê dibin divê em ê nêzîka gere bişopînin. Rê nedin kî ev mafê îro bi dest xistine em paşwa gav nebe navêjin. Eger li Kerkûkê li Germiyan çawa me paşwa li Şengal çawa paşwa gav bavêtin bû sebebê trajediyek mezin. Gelê me bandorek xirab da ma. Îro Kurdê me yê dî li Şengalê serê çiya hê di kampa de ne, nav berf û baranê ba û bahotan de ne. Di rewşekî xirab de ne bi rastî jî. Cenabê te behsa Îranê kir, pirseke va kuştina Qasim Silêmanî, fermandarê Supayê Quds ya Supayê Pasdaran çi bandorê li ser Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî dike? Û li gor cenabê te kuştina Qasim Silêmanî bandorê li ser Şamê dike ya derbarê çareserkirina pirsa Kurd? Wisa difikrim ez wê min yanî bandorekî dikir çimkî wan çendê anê Îran jî daxuyanî da got Qasim Silêmanî di odeya Esad de şerê Sûriyê kontrol dikir. Ça rola wî em ça dinêrin? Belê. Qasim Silêmanî wek ordînatorekî nav dew Îranê, Sûrî, Tirkiyê de bû. Belê. Û bi Rûsyayê re jî pêwendiyê wî hebûn. Yanî vana wek newkê. Stratejiyekî bi nav û deng bû. Rola wî ji Yemenê bigir heta Lubnanê û heta Başûrê Kurdistanê em dinêrin têkçûna Kerkûkê de jî rola wî heye. Îca îsa yekî girîng bû. Ev destê Îranê qels kir. Bi rastî kuştina wî Îran derbekî mezin li Îranê xist, siyaseta Îranê xist. Ew ê bandora wî ser Sûriyê jî nîşan bide pêşerojê de. Yani çimkî kadroyên wan ên nû ji nû ve ça xwe biafirînin, bixwazî nexwazî ew ê lawazîkî çê bibe. Ji bo wî Kurda jî bi rastî Qasim Silêmanî wek Silêmaniyê kiribû parêzeha xwe. Kuştina Qasim Silêmanî ji bo Kurdan jî tiştekî erênî bû, baş bû û destê wan sax be û kesên di vir de rol leyîstine. Mala wan ava be. Kurdan nikaribû bikirin. Wenak belê heyfê dan. Piştî kuştina Qasim Silêmanî behsa vekişandina hêzên xwe dikirin û Kurd jî gelek ji wê yekê ne razî bûn û piştevaniya vekişandina hêzên Amerîkî nedikirin. Senatorekî Amerîkî ku namzetê Serokatiya Amerîkayê Bernie Sanders bernameyeke CNN de rexne li pêwendiyên Amerîka û Tirkiyê dikir got ku 11,000 şervanên Hêzên Sûrî Demokratîk Ji bo têkbirina DAIŞ'ê canê xwe ji dest dane wan jî bo parastina xwe bawerî bi Amerîkayê anîn. Lê Trump piştî telefoneke bi Erdogan re ev polîtîka xwe guhart û evî hêzê xwe vekişand û Sanders ha got ku piştî wê kiryara Trump pêbaweriya dinyayê bi Amerîkayê re nemaye. Yanî dîsa careke din Kurd hatine xapandin. Tu çi derbarê wê pirsê dibêjî? Bi rastî yanî hûn jî bi we rast eynî wisa bû. Yanî Amerîka di hemû deman de demên berê de çendîn 74an de ji 75an de jî ew îxanet bi Kurdan re kiriye. Notî de kir, di dema referandûmê de jî kir. Yanî di her tim dike. Lê Kurd ketine barê wek deryayê de ji bê çareseriyê destê xwe mar destê xwe dirêj dike destê mar digirin. Em mecbûr in yanî bi rastî em di wê rewşekî xirab de ne. Lê ez bawer im hebûna Kurdan, hêzbûna Kurdan Amerîka mecbûrî wan dike. 11,000 Kurd ji bo şerê DAIŞ'ê de canê xwe ew kirin. Îro Kurd mecbûrî destkeftiyê ne wan bêje bi Amerîka re, bi Rûsyayê re, bi dewletê Ewropa re danûn standin bikin, bi wan re têkilîn mecbûr in bikin û ew dewletê din jî Rûsya jî, Amerîka jî mecbûr e bi Kurdan re danûn standin bike, bi wan re hevkarî bike. Ez bawer im wek berê jî min got, Kurd wek dewlet, wek netew bifikirin û stratejiya xwe li gora wî bidin meşandin, ew ê bi ser bikevin, Amerîka mecbûr e bi wan e. Birêz Cano, wekî kesekî bê alî, tu niha dikarî bibêjî gelo navçeyê dostên Kurd kî ne? Kurdên Rojava dibê bawerê xwe li kê bînin? Gor nêrînên te Rojava li heta niha xeletî û rastiyên rêxistinên Kurdan yên Rojava çi bû gelo? Wada kî derê şaşî berda? Û di vê rewşê de divê tevgera rêxistinên Kurdan çawa be? Bi rastî ez vê bêjim pir vekirî zelal dibêjim divê Kurd berî her tiştî bi xwe bawer bin, bi rê xwe, bi der û dorên xwe re bikin. Bi tu dewlet dostaniya wan daîmî nîne. Hemû ev dostanî dostaniyên berjewendî ne. Kurd ser li gor berjewendiyê xwe divê rojane, demkî bi kî re têkilî deynin, divê li gor wan berjewendiyan, li gor wan pîvanan tev bigerin. Ne li gora dostê me Amerîka ye, dostê me Rûsya ye, dostê me nizam Siûdî Erebîstan ya jî Ewropayê ne. Heta niha wisa bi tev digeriyan, belê. Tu dostê me bi wî awayî tune ne. Lê em rojane ya jî demkî karin bibin dostê hev. Belê. Li ser berjewendiyên netewî. Ew jî berjewendiyê xwe diparêze, em jî berjewendiyê. Yanî di siyasetê de, dîplomasiyê de dostaniya ebedî tune ye. Dostaniya wek menfeetê ye. Menfeetê te çi dixwazin tu yê wisa bigerî. Ji bo min dostanî û bawerî divê Kurd bi xwe bawer bin, lihevkirî bin, hêzê xwe. Xebatên xwe li ser stratejiyekî netewî, ew jî girêdayî axê û mafê dewletbûnê, mafê çarenûsê biparêzin bi wî awayî. Gelek spas û pirseke dawî ez vê pirsê gelek car didim mêvanê xwe, gelo afirandina Kurdistana mezin dikare di siberojek nêzîk de bibe rastiyek? Tu çawa difikirî gelo? Kurdistana mezin, bi rastî Kurdistana mezin xewnekî me hemû Kurdan e, hêviyekî ye. Lê di demekî nêzîk de parî zor e. Bi rastî divê em realîst bin. Dinya zû ser û bin jî dibe. Dikare di nav 20 salan de ev beşên Kurdistanê îro li Rojhilatê Kurdistanê jî rewkekê heye, hewldanekê heye. Îran di nav qeyranê de ye, Tirkiye di nav qeyranê de ye. Li her beşê Kurdistanê hêzên Kurdan di nav çalakiyekî de ne. Di demê nêzî de em bêjin Kurdistana mezin ew ê ew bibe ji min re parî ne realîst xuya nake. Ez çîroka xwe bêjim ez 18 salî de li Diyarbekirê hatim girtin 20 sal zîndanê de mam. Cezayê îdamê min girt. Ça îdam girt min min digot em ê rojekî Kurdistanê bibînin yan jî ew kêkî bibînin ew hêvî. Sal hat salê notî de me her nêrî li başûrê Kurdistanê serhilan dest pê kirin. Ala Kurdistanê min leşkerê me pêşmerge pê re li Rojavayê Kurdistanê şerê dijî DAIŞ'ê yanî dinya zû diguhere, sal zû diguherin. Belê rast e 20 salan ez hêvîdar im Kurd bi ser bikevin. Kê wek sal me tayîn bike bêje ev qas sal e ez nizanim lê şert li gor berjewendiyê me te diçin. Wek Kurd Kurdistanî bifikirin ez zanim em ê pêş de bi ser bikevin serkeftin ya me ye. Belê texmîna min niha dor dora Rojavayê Kurdistanê hatiye. Berî vê yê Başûrê Kurdistanê çêbû naka dor dora Rojavayê Kurdistanê em jî hêvî dikin. Rast dibe yanî wisa ye rast e û Rojhilatê Kurdistan jî dorê de ye. Pişt re jî bê. Bakurê Kurdistanê belê rast e. Saeta te xweş. Gelek spas û mala te jî ava bû ku te dema xwe qetand û pirsên me bersîvand. Em cenabê te re serkeftinê mezin dixwazin û mala te ava. Zor spas. Spas dikim bo wê derfetekê wiha da min nêrînê xwe dîtinê xwe bi we re par kirin. Ji guhdaran re û ji hemû Kurdê diasporê zehmetiya mezin û hûn dikişînin. Ez dilsoziya we ji dil pîroz dikim, xebatê hêja hûn dikin û her dem hûn serkeftî bin, her bijî Kurd û Kurdistan. Guhdarên delal bernameyê civak û siyaset ya Radyoyê ya Teze ya 63 karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê nivîskar û pisporê siyasî karmendê malpera Netewekom birêz Cano Amedê ji bajarê Amed ya Bakurê Kurdistanê stûdyoya Radyo ya Teze re ser xeta telefonê bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de.